Li devera Amêdiyê berhemînana hingivînî di astekê herî baş de ye û bi kalîteka berz. Di niha de beşeka zorî hawlatiyên vê deverê bi karê xwedankirina mêşên hingivînî radibin. Bi taybetî li çendîn gundên vê qezayê piraniya akinciyên wan karê xwe terxan kiriye bo xwedankirina mêşên hingivînî. Ez yekê ji wan kes me mêşa xwedan dikim. Mêşên menteqa me jî gelek baş in. Hezek û zûro li ser hingivînê û hey berhemekî baş e. Umeten xelkê gundê me mêşa xwedan dikin. Çunkî mêş vê menteqê gelek baş e bû mêşa xwedankirin û hingivînê û gelekî baş e. Bes li hikûmetê ve hingivînê me nayê firotin. Çunkî mêş gund gelek xwedan dikin. Mêş vê menteqê zûr in, hingivînê zûr e. Hawlatiyên navxwe û derve hezeka herî baş li ser hingivînê vê deverê heye ji ber kualîtiya wê di astekê berz de ye. Ev devere rastî deverek û gelek û berheme bû hingivînê. Hingivînekî gelekî esilî lê tê ev berhemînan. Heta me hin hortiya xwe derve jî biroderê biriye dewletê xwe jî yê corek û dî pisyor kiriye vê gotî tef hingivînê li kîrî ne em hez dikin bû me vê hingivînê bîniye ve çinkê derkevtê hingivînekî gelekî esilî. Ji em hez dikin ek hikûmet jî horîkorî me biket hinda şikila ve nisbet şek û şemayê weko derman û çita horîkorî me biket dê çêtir em pitir şên hingivînê xwe zûrtir berhemînîn. Wek hatiye diyarkirin ku berhemekê herî baş yê hingivînî li vê deverê heye. Lê kesên bi vî karî radibin dixwazin layenên peywendîdar piştevaniya wan bikin da ku bişên kualîteka berztir berhem bînin. Dildar Arif Kursat News, Devera Amêdiyê.